Jibotitna bashtir telefona khwa bizivirinin. Please rotate your phone for a better view and experience. Xelkê Îranê bi berhevdanîn, digel sala par dukat hejartir bûye. Rewşa jîyana Xelkê Îranê bi berhevdanîna nirxa hevcehiyên li hêva remezana îsal digel hêva remezana sala par, didesuya ku Xelkê Îranê îsal dukat hejartir bûye. Peka amareke bellow bûyî li derhek nirxa xwarînan li hêva remezana îsal. Bi berhevdanîn digel hêva remezana sala par, tesuya ku Xelkê Îranê îsal dukat hejartir bûye. û nirxa xwarînan li navbera heştê jî sed heta du sed jî sedî bilind bûye. Ev yek li haleke de ye ku hekdesta ketkaran û hîkûkê karmendan li navbera 20 jî sedî heta 35 jî sedî hatîye zêdekirin. Peka ve amara bellow bûyî, nirxa maş jî 123,000 tumenî gihîştiye, 280,000 tumenî, nok jî 100,000 tumenî gihîştiye, 186,000 tumenî, sêvik jî 25,000 tumenî gihîştiye, 17,000 tumenî. Goştekerîsî jî 310,000 tumenî gihîştiye, 635,000 tumenî. Kisek birincê Pakistanî jî 640,000 gihîştiye milyonek û 706,000 tumenî û madeyên pakîçkirinê jî dukat nirxewan bilind bûye. Bîvêpekê sîfreya Xelkê Îranê li hêva remezana îsal de kêmtir ji nîveya sîfreya Xelkê Îranê li hêva remezana sala par dibe. Pitîra Xelkê Îranê hejarên û pitîra wan hejaran jî li jêr hêla hejariya tevav dine ku nîkarin heta hewcehiyên destpêkiyên cîhanê jî dabîn bikin.